12 li Amedê 14. Guhdarên hêja em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin. Dem dem azadiya Rêber Apo ye. Qesedê bîlançoya şerê 24 saetên dawî eşkere kir. 20 çete hatin kuştin, neh birîndar bûn û yek jî hate girtin. Navenda Ragihandinê ya Qesedê bi daxuyaniyekê di bîlançoya 24 saetên dawî yên berxwedana li hemberî êrişên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê eşkere kir. Qesedê destnîşan kir ku balafirên şer û bê mirov û yên bi çek û bê pîlot êrişî noqteyên hêzên wan li Dêr Haferê kirin. Di encamê de şervanek şehîd bû û sê şervan jî birîndar bûn. Her wiha li Dêr Hafirê çeteyek hewl da bikeve noqteyên hêzên wan lê hate girtin. Qesedê diyar kir ku şervanên wan êrişên çeteyên dewleta Tirk a dagirker yên Xirbêt Zemalê têk birin û ev agahî dan. Di encama têkbirina êrişan de çar çete hatin kuştin, pênc jî birîndar bûn û yên mayî jî reviyan. Her wiha li Xirbêt Zemalê du dronên çeteyên dewleta Tirk a dagirker hatin xistin. Li Girê Xwedê û gundê Qebîr Îmo du çete hatin kuştin û çar jî birîndar bûn. Li aliyekî din şervanên şervanan êrişa çeteyan ya li Ebû Qelqel têk birin û di encamê de yek jê serçete 14 çete hatin kuştin. Qesedê ragihand ku di encama bersivdana şervanan ya 24 saetan de bi giştî 20 çete hatin kuştin, neh birîndar bûn û yek jî hat girtin. Li Amedê ji bo naskirina statuya Rojava kampanyaya îmzeyan dest pê kir. Bi sedan partiyên siyasî û rêxistinên civakî ji bo naskirina Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi sernavê Statu ji Rojava re, azadî ji gelan re dest bi kampanyaya îmzayê kirin. Ji bo kampanyayê li Cemiyeta Rojnamevanan a Başûr Rojhilat civîna çapemeniyê hat pêkanîn. Deklerasyona kampanyayê bi kurdî û tirkî hate xwendin û got, Rojhilata Navîn ji çand, ziman û baweriyên gelan re malovaniyê dike. Lê şer didome. Li herêmê her diçe kûr dibe û dibe sedema kaos û krîzên mezin. Netew dewletê ku li ser înkara çandî, civakî û siyasî hat avakirin, pirsgirêkên li herêmê mezintir kirin û rê li ber qeyran û şerên nû vekirine. Rêvebiriyên yekperest antîdemokratîk in û înkara gelan esas digire û rê nadin ku pirsgirêkên gelan werin çareserkirin. Yek rê heye ew jî pergaleke li ser naskirina çand, bawerî û azadiya gelan e. Li Sûriyê jî yekane rêya çareseriyê îradeya xwerêvebirina gelên herêmê ye. Modêla rêvebirina ku bi pêşengiya jinan hatiye avakirin ya Rojava ji gelan re derfetên aştî û aramiyê diafirîne. Dewleta Tirk sed sal in pirsgirêka Kurd çareser nekiriye. Îro jî hewl dide ku modela rêvebiriya demokratîk ya Rojava tune bike. Pirsgirêka Kurd êdî bûye pirsgirêkek navneteweyî. Em weke partiyên siyasî, rêxistinên sivîl, sazî û rêxistinên demokratîk piştgiriyê didine peyama civakî ya Rojava. Ev peyaman bingeha civakeke wekhev û ekolojîk e, bingeha misogeriya mafên jinê û zarokan e. Peymana Civakî ya Rojava, azadî û jiyana hevreyî ya Kurd, Ereb, Suryan, Asûr, Tirkmen û Çeçenan misoger kiriye. Em bang li hemû aliyên peywendîdar dikin ku Rêveberiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê nas bikin û piştgiriyê bidin avakirina rêveberiyeke demokratîk ya li Sûriyê. Qesedê û YPG'ê bi boneya salvegera serketina Kobanê daxuyaniyek da. Qesedê ragihand ku eger dewleta Tirk a dagirker êrişek li dijî Kobanê pêk bîne, hingê em ê berxwedaneke ji ya ku di salên 2014 û 15 de li dijî DAIŞ'ê pêk anîbû nîşan bidin. Em bi biryar in ku Kobanê û gelê xwe biparêzin. Bi vê boneyê em hemû şehîdên xwe yên Yekîneyên Parastina Gel YPG û Yekîneyên Parastina Jin YPJ û hemû kesên xwebeş yên xwe ji çar perçeyên Kurdistanê û cîhanê yên ber bi keleha berxwedanê Kobanê ve hatin û li hemberî rêxistina terorîst DAIŞ'ê berxwedaneke qehremanî û fedakariyê nivîsandin bibîr tînin. Fermandariya Giştî ya Qesedê jî di daxuyaniya xwe ya bi boneya salvegera rizgarkirina Kobanê de got, Ew bi rihê berxwedana Kobanê bersiva êrişên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê yên li ser bendava Tişrînê û herêmê didin. Em bi vê boneyê şehîdên berxwedana Kobanê bi bîr tînin ku fedakariya wan hişt ku em di şerê xwe yê azadiyê de bi ser bikevin. Em vê rojê. Li gelê xwe, li hevrêyên xwe yên ku li bendava Tişrînê li ber xwe didin pîroz dikin û soza xwe dubare dikin ku em ê heya dawiyê parastina gelê xwe û xaka xwe bikin. Guhdarên hêja dem Partî jî serkeftina Kobanê pîroz kir. Lijneya Rêveberiya Navendî MYK ya Partiya Wekhevî û Demokrasiyê ya Gelan dem Partî bi boneya dehemîn salvegera rizgarkirina Kobanê daxuyaniyek nivîskî da. Di daxuyaniyê de salvegera dehemîn a serkeftina Kobanê li hemû mirovahiyê hate pîrozkirin û wiha hate gotin, Daîşa ku bi saya wehşeta xwe her her der bêyî berxwedanek çê bibe teslîm girt a ku dewleta Dewletan jî nedikariyan xwe li ber bigirin bigirin li Rojava li Kobanê li dîwar qelibî. Gelê Kurd ê xaka xwe, jiyana xwe, rûmeta xwe bi israr diparast û şoreşgerên enternasyonalîst ên ji bo azadiyê têdikoşiyan, bi bawerî û fedakariyeke mezin DAIŞ li Kobanê têk birin. Bi vê serkeftinê de jiyana jinan dîroka berxwedanê nivisand û şoreşa jinan diyarî hemû cîhanê hate kirin. Yên ku ev serkeftin ranegirtin îro jî hewl didin tişta DAIŞ nekarî pêk bîne dikin. Lê berxwedan û ruhê Kobanê ruhê wekhevî, azadî û pêkvejiyanê ye. Bi vê wesîleyê em careke din serketina Kobanê pîroz dikin. Gelên me heta tevahiya gelên Rojhilat, Rojhilata Navîn azad bibin dê ev rê bê şopandin û berxwedan mezin bibe. Rêveberiya Xweser, îradeya azad serketinê ava dike. Rêveberiya Xweser şehîdên berxwedana Kobanê bi bîr anîn û got, Divê tevahiya hêzên niştimanî yên Sûriyê û civaka navneteweyî berpirsyariyên xwe li hemberî metirsiyên li ser destkeftiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bendava Tişrînê bi cih bîne. Ev serkeftin di encama hevgirtina hemû Kurdistanî û enternalîstan de hate bidestxistin. Gelê me bi giyanê berxwedana Kobanê bendava Tişrînê jî diparêzin. Kombûna Jinan a Zenûbya jî ji bo dehemîn salvegera rizgarkirina Kobanê ji çeteyên DAIŞ'ê daxuyaniyek da û got, Em bang li hemû civakan, bi taybetî li jinan dikin ku Ji bo siberojeke azad û demokratîk ji bo parastina bendava Tişrînê bi ruhê Kobanê tekoşînê bikin. Akademîsyenê Elewî Doktor Raşa Naser li Sûriyê hat qetilkirin. Komên çekdar ên ku di bin serdestiya HTŞ'ê de Sûriye xistin bin kontrola xwe, Taybet li Laskiye û derdora wê ku di rêjeyeke zêde de Elewî lê jiyan dikin, polîtîkayên xwe yên tirsandinê yên bi zext, xesp û komkujiyan didomînin. Bi awayekî hovane qetilkirina Doktor Raşa Nasir El Elî jî wek yek ji van kiryarên hovane hate tomarkirin. Di 22 yê Çile de akademîsyana Elewî û mamostaya beşa zimanê Erebî ya Zanîngeha Humsê Doktor Raşa Nasir El Elî ji aliyê çekdarên HTŞ'ê ve li Sûriyê hatibû revandin. Cenazeyê jina Elewî ku li ser şopên îşkenceyê heyî û tiliyên wê jêkirî hat dîtin. Bi belavbûna agahiyên bûyerê re li ser medya dijîtal peyamên tund hatin parvekirin. Gelek kesayetên navdar qetilkirina akademîsyana Elewî şermezar kirin. Parlamenterê dem Partiyê Celal Firat di daxuyaniyekê ku li ser hesabê xwe yê medya dijîtal parve kir wiha got, Divê ev zilm demildest bi dawî bibe. Bi awayekî lezgîn pêwîstî bi avakirina nîzameke li Sûriyê heye ku hemû bawerî û nasname bikarin azad bijîn. Zêdebûna binpêkirina mafên mirovan yên li herêmê di bin kontrola HTŞ'ê yên Sûriyê de fikarên civaka navneteweyî zêde dike. Qetilkirina Doktor Raşa weke mînakeke zelal a êrişên sîstematîk ên li dijî Elewiyan û polîtîkayên zext û zordariyê yên li herêmê tên binavkirin. Divê Sûriyeyî sûdê ji tecrûbeya Kurdan bigirin. Serokê Taîfeya Durziyên Muheweddîn Şêx Hîkmet El Hicrî ji ajansa ANHA'yê re axifî û got, Em derbasî pêvajoya avakirina rast bûn. Her kesî li hev kiriye ku divê Sûriyeya nû li gorî fikrekî şaristanî ya dîrokî bê avakirin. El Hecrî got ku divê sûd ji tecrûbeya Kurdan bê girtin. Em hêvî dikin ku bi kesên din yên pispor re bi taybetî birayên me yên Kurd re hevkarî bikin. Ew di rêvebiriya. rêveberiyê de xwedî taybetmendî ne. El Hecrî bang li her kesî kir ku di siberoja Sûriyê de Durzî jî di nav de hemû pêkhateyên li Sûriyê di jiyana hevbeş de cih bigirin û mafê her kesî di qanûnek şaristanî de were misogerkirin. Divê Sûriyeyeke sivîl ji Sûriyeyiyan re bê avakirin. Hewldanên me di vî warî de ne. Em hêvî dikin ku her kes ji bo avakirina Sûriyeya siberojê hevkar be. Siyasetmedar Kamuran Berwarî bal kişand ser astengiyên pêşiya Yekitiya Neteweyî û got, Eger ku heta niha yekitî pêk nehatibe ji ber pdk û ENKS'ê ye. Divê biryara Parlamentoya Herêma Kurdistanê ya ji bo Rojavayê Kurdistanê bê pêkanîn. Kenekê pêngavêt pir mezin havêtine ji bo yekêtî û yekrêziya neteweyî. Bo nimûne li her çar parçeyê Kurdistanê derveyî welat ez bawer im gihiştiye astê xwe yê herî jor di piraniya babetan de ser astê Kurdistana mezin ji bo yekêtî û yekrêziya Kurda bi taybetî jî li par li Luzanê hate danê. Çar konferansêt neteweyî bo her çar parçeyê Kurdistanê bihêne kirinê û dûmahiyê jî konferanseka giştgîr bo hemû Kurdistana mezin bête kirinê, çarenivîsê Kurda û sîstemê siyasî, îdarî û yekêtî û yekrêziya Kurda, îstratîjiyeta Kurd û Kurdistanê di wê konferansê an di wê kongirê de bête diyarkirin. Bo vê çendê jî gelê Kurd bi saziyê xwe ve, partiyê xwe yê siyasî ve, Hemû layekî be wekû gel, wekû xelk amade ye. Ez bawer im vê pêngavê digel kenekî xwe vê tijû. Vê qonaxê de heger partiyeka siyasî yan kesek, layenek yan hindek layen tê de beşdar nebin, divê gelê Kurd êdî xwe li hîviya wan negirîtin û biryara xwe ya kotayî bide. Yekêtiya neteweya Kurd heye, yekêtî û yekrêziya Kurdan heye, tifaqa Kurda heye, stratîjita Kurdan heye. Heta nuke ewa dibêjinê ku Yekêtiya Neteweyî pêk nehatiye, ew ew e hindek partî û hêz û hizb û hêz û layenê siyasî, taybetî jî evê girêdayî Tirkiya digel Kurda beşdariyê kongere û konferansa da nake. Eger nakokî li Şingalê hebin û yekê tifaqeka wan hebî digel Iraqê, ev e dijî Yekêtiya Neteweyî ye. Eger wan hizb û hêz û layena pîrozbayî li Tirkiya kiribî li Efrînê û Girêspî û Serokaniyê, Dagîrkirina wan wekû rizgarkirin temaşe kirbîtê, ev e dijî yekêtiya netewe ye, çêkirina xendeka dijî yekêtiya netewe ye. Vê gavê jî ya tête xwestin û daxwaza miletê Kurd ew e, ev dergehe bête vekirin û Partî Dîmokratî Kurdistan bi taybetî rolê xwe yê erênî ser astê hem Başûrê Kurdistanê hem ser astê her çar parçeyên Kurdistanê bibînîtin û pêngavekê berev yekêtî û yekrêziya neteweyî bihêtin û û êdî ew hewl bidet Kurdan nêzîkî êk bike çunku ewan îmkaniyetêt madî hene, êt leşkirî hene, milyara dolar hene. Şêniyên Dêrazorê, Êrişên li ser Bendava Tişrînê êrişên li ser mafê gelê Sûriyê ne. Yehya El Elî diyar kir ku ew ji bajarê Hecînê ye û got, Êrişên li dijî sivîlan û binesaziya herêmê li dijî hemû nirx û pîroziyên mirovî ne. Ev kiryar nîşan didin ku dewleta Tirk a dagirker dixwaze jiyanê li herêmê me tune bike. Berxwedana gel a li Bendava Tişrînê berxwedaneke dîrokî ye. Em ê bi berxwedanê re bibin yek û ji bo parastina welatê xwe dudilî nebin. El Cebîr El Rewam jî bal kişand ser metirsiya hilweşîna Bendava Tişrînê û got, Ev êriş metirsiyê li ser jiyana bi de hezaran şêniyan dike. Dewleta Tirk a dagirker li ber çavên cîhanê sûcên şer, sûcên mirovayiyê dike. Divê Neteweyên Yekbû, Yekitiya Ewropa dengê xwe bilind bikin. Bila dewleta Tirk baş zanibe ku êrişên li dijî Bendava Tişrînê vîna gel têk nabe. Em wek gel bi biryar in. Berdêl çi dibe bila bibe em ê maf û axa xwe biparêzin. Tu hêz wê nikaribe siberoja me têk bibe û mafê me yê jiyanê jî ji destê me bigire. Li Dirbesiyê tabûra Şehîd Rojvan hat avakirin. Şêniyên bajarê Dirbesiyê yê Kantona Cizîrê di çarçoveya bersivdana seferberiya giştî de tabûra Şehîd Rojvan ava kirin û tevlî hêzên parastina cewherî HPC bûn. Fadiye Şêxo daxuyanî xwend, di daxuyaniyê de wiha hat gotin. Dewleta Tirk a dagirker bi awayekî hovane êrîşê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Di van êrîşan de binesazî, saziyên civakî, dibistan, nexweşxane û şêniyan şêniyên sivîl dike armanc. Armanca van êrîşan tunekirina destkeftiyên gelan û rêvebiriya xweseriya demokratîk e. Fadiye Şêxo jî diyar kir ku di çarçoveya bersivdana seferberiyê de wan tabûra Şehîd Rojvan ji bo piştgiriya Qesedê bikin bajar û gundên xwe biparêzin ava kirin. Em bang li şêniyan û ciwanan dikin ku li gorî pêvajoyê xwe birêxistin bikin û li hemberî êrişên dewleta Tirk a dagirker tekoşînê mezin bikin. Gelê Kurd û dostên wan li gelek bajarên Ewropa êrişên dagirkeriyê yên dewleta Tirk şermezar kirin. Li Elmanya bajarê Hîlbronê girseya qelebalix li gel dostên Kurd yên Elmanî êrişên dewleta Tirk a dagirker şermezar kirin. Malbat û hevalên çalakvana Elman Lez Bunse ku doh li bendava Tişrînê birîndar bû di çalakiyê de cih girtin. Malbat û hevalên Lez Bunsem li navenda bajêr Klîansplatzê standa agahdarkirinê danîn û banga piştevaniya gelên Rojava kirin. Di çalakiyê de dayik, bav û xwişka Bunsem jî axaftin kirin û gotin, Lez ji bo bendava Tişrînê biparêze çû Rojava. Ev bendav ne tenê ji bo Kurdan ji bo tevahiya cîhanê girîng e. Ev bendav xizmeta mirovayiyê dike û divê were parastin. Li Elmanya, paytext Berlîn û bajarên Nuremberg, Frankfurt, Bremen, Kassel û Saarbrückenê jî bi çalakiyên girseyî hatin pêkanîn û êrişên dewleta Tirk a dagirker şermezar kirin. Li paytexta Norveç Osloyê jî meşek hat lidarxistin. Parlamenteran axaftin kirin û bang li desthilatdariya Norveçê kirin ku êrişên dagirkeriyê yên dewleta Tirk rawestînin. Li Fransa paytext Parîs û bajarê Strasbourgê Kurdistanî û dostên gelê Kurd li Place Kleber kom bûn û bi mîtîngekê êrişên dewleta Tirk a dagirker şermezar kirin. Li Îtalya bajarê Parma û Mîlano jî sendîka, saziyên civakî yên Îtalî û enternasyonalîst mîtîng kirin û êrişên dewleta Tirk şermezar kirin. Li Awusturya bajarê Berengez bi pêşengiya Komeleya Çandê ya Sara û Partiya Komînîst a Awusturya, RKP, meş û mîtîng hat kirin û êrişên dewleta Tirk hatin şermezarkirin. Fermandarê li dijî terorê yê Silêmaniyê Wehab Helebçeyî dehemîn salvegera Kobanê pîroz kir. Peyama Wehab Helebçe a li ser medya dîjîtal X'ê wiha ye. Di van şev û rojên tarî yên ku DAIŞ hemû ciyan ditirsîne de keç û xortên Kurdan bi îradeyeke polayî tekoşîn kirin û destan nivîsîn. Ev destan ji bo her Kurdekî cihê serbilindî diyê ye û ji bo azadîxwazekî cihê rûmetê ye. Em berxwedana destanî ya ku gelê me bi ruhê Kobanê bendava Tişrîn û pira Qereqozaxê diparêzin silav dikin. Ev tekoşîna li bendava Tişrîn û pira Qereqozaxê jî wê biryardariya gelê me ser bikeve. Serketina mezin a Kobanê wê îro jî ji bo berxwedana me bibe çavkaniya hêz û îlhamê. Komîteya Lêkolînê a Neteweyên Yekbûyî têkildarî êrişên li ser bendava Tişrîn û sûcên dewleta Tirk dê raporekê amade bike. Dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê yên paramîlîter ji dema rûxandina rejîma Baasê ve bi dijwarî êrişî bendava Tişrîn û pira Qereqozaxê dikin. Ji bo parastina bendavê jî hilweşînê û nîşandana dijbertiya xwe ya li hemberî êrişan Ji tevayî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê gel ji heştê çile ve di çalakiya nobetê de ne. Dewleta Tirk a dagirker jî bi balafirên êrişê gelê sivîl yên nobetê hedef digire. Li gorî Desteya Tenduristiyê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di encama êrişan de 21 sivîl şehîd bûne û 303 kes jî birîndar bûne. Di heman demê de bendava ku ceyran û avê dide herêmê jî xizmetê derketiye. Ajansa ANHA'yê ragihand ku Komîteya Lêkolînê a ji bo Sûriyê ya Neteweyên Yekbûyî têkildarî sûc û şerên dewleta Tirk û çeteyên wê yên paramîlîter raporekê amade dike. Ajansê got ku komîteyê agahî daye ku ev sûc û êrişên dewleta Tirk a dagirker dişopînin. Ew ê derbarê van sûcan de bi raporekê di meha Sibatê de ji raya giştî re eşkere bikin. Li Kirmaşanê jinek ciwan hat qetilkirin. Rêxistina Komeleya Mafê Mirovan a Kurdistanê ragihand ku. Jinek cîwan ya bi navê Kanî Ebdullah 17 salî xelkê gundê Meşkanî yê ser bi Pîranşarê li Kirmaşanê ji aliyê bavê xwe Cafer Ebdullah ve hat kuştin. Gorî heman rêxistinê jina cîwan bi kêrê hatiye birîndarkirin û piştre jiyana xwe ji dest daye. Rêxistinê sedema bûyerê bi pirsgirêka malbatî ve girêdan. Hêjayî gotinê ye li gorî heman rêxistinê sala borî zêdetirî 47 jinên Kurd hatin qetilkirin. Girtiyên nexweş tevî rewşa xwe ya giran jî nayên berdan. Girtiyê nexweş Mehmet Emîn Çam 73 salî ye li girtîgeha Tîpa T a Qubîn a Êlihê tê girtin. Mehmet Emîn Çam di lîsteya Komeleya Mafê Mirovan IHD a girtiyê nexweş de cih digire. Ji bo tahliyeya Çam gelek serlêdan hatin kirin lê hemû bê encam man. Malbata Çam ji ber jiyana wî di nava fikaran de ye. Sîbel Çam ku herî dawî di bîstê çileyê de çû serdana bavê xwe got, Bavê wê nikare bi tena serê xwe bijî. Em dixwazin bavê min tavilê bê berdan. Damarên mêjiyê wî xitimîne û tumor mezin bûye. Dibe ku di carekê de xwîn biçe ser mêjiyê wî. Lê divê bavê min li derve bê tedawîkirin. Bi sedan girtiyên nexweş bi serdan bi sedan girtiyên di rewşa bavê min de hene. Divê êdî bêwîjdanî bi dawî bikin. Girtiyekî din temenê mezin Îsa Ozgan jî 78 salî ye. Niha li girtîgeha hejmara 5 a Marmarayê tê girtin. Hat zanîn ku girtiyê nexweş Îsa Ozgan di dema muayeneyê de kelepçekirî kelepçekirina destên wî lê hatiye ferzkirin û cendermeyan jî heqaret lê kirine. Parêzerê Îsa Ozgan Ferat Boxatekîn bertek nîşan da û got, Miwekîlê min nikare pêdiviyên xwe bi cih bîne û alîkariyê ji girtiyên din digire. Divê demildest were berdan ev zilm êdî bes e. Trump pêşniyar kir ku Xezayiyan bişîne Mîsî û Urdunê. Donald Trump di daxuyaniya çapemeniyê de wiha got, Em behsa milyon û nîv kesî dikin û em ê li vir paqijiyê dikin. Wekî hûn dizanin bi sedan salan li vê herêmê gelek şer û pevçûn çêbûn. Nizanim divê hin tişt werin kirin. Serokê Dewleta Yekbûyî yên Amerîkayê DYE piştî şerê 15 mehan bi Îsraîlê re axa Filistînê şiband kavilekî. Trump diyar kir ku wî derbarê mijarê de bi Keyserê Urdunê Abdullahê Duyemîn re axifiye û wê roja Yekşemê jî bi Serokomar Abdulfetah El Sîsî re heman hevdîtinê bike. Trump got, Ez dixwazim Misir hembêza xwe ji mirovan re veke. Her wiha Urdun jî. Dibe ku koçberiya Xezayiyan demkî an jî demdirêjî be. Niha bi temamî wekî kavilekê ye. Hema bêje her tiştê hilbişandin û mirov jî li wir dimirin. Lewma hevkariya di bin welatên Ereb û avakirina avahiyên li ciyekî ku bikarin ji bo carekê be jî bê şer bijîn pêşniyar dikim. Qasî 2.4 milyon yê Xezayî ji ber şerê heftê cotmeha 2023 de dest pê kirin, gelek wan du sê caran ji cîh û warên xwe bûn. Agirbesta ku di nozdehê çileyê de li Xwezayê dest pê kirî didome. Trump berî ku di bîstê çileyê de bibe serok li ser her du aliyan jî ji bo hevpeymanekê zexteke mezin kiribû. Guhdarên hêja em hatin dawiya bîltena xwe heta careke din dem baş bimînin xweşiyê de. Bi silavên germ, bi silavên şoreşgerî silav dikim, merheba ji we re. Partiya Karkerê Kurdistane we bi îlmê Marksîzm, bi îlmê Lenîne bijî bijî Partiya Karkerê Kurdistan.